Guhdarên hêja, veke rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de guhdarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û destaneke Seîdê Îbo ku profesor doktorê bijîşkiyê bû, şaîr û nivîskarekî navdar, gelek salan bûye bijîşkê zaran yê sereke li Ermenîstanê, mamostayê Înstîtûta Bijîşkî li Êrêvanê. Hûn vê gotarê dikarin deng jî bibihên. Amadekar, bêjer û rêvebirî bernamayê nivîskar, berpirsyarî malpera me Têmûrê Xelîl e. Seîdê Îbo dereqa xwe de di romana xwe ya bi navê Kurdê Rêwî de nivîsiye. Em ê perçekî jînenîgariya wî ji pirtûkê raberî we bikin, perçek jî em ê bi xwe di ser de zêde bikin. Ji ber ku di pirtûka xwe de tenê dereqa zarokiya xwe, eşîra xwe, jiyana xwe ya kurdîtiyê de nivîsiye. Ew perçe em li jêr radixine ber we. Ez ewledê êla Ortilya bûm. Gelo ev nav ji ku pêş de hatiye? Ez tenê dikarim bêjim ku li pişta çiyayê Girîdaxê di nava gelî û ziboran de tefekurê dinya ronik gundek hebûye jê re gotine Ortil. Pêşiyên me yên ji êla Ortila rojekê hêlîna xwe şehitandine, revîne, hatine û bûne bineciyê Surmeliyê. Ji wan çaxa heta roja îro qirne derbas bûne. Sal li hev bûne gewlaz. Gela ewlad hatine û çûne, lê navê Ortilî li ser êla me maye. Dê û bavê min tevî desteke êla Ortiliyan li gundê Qereqoyînê diman. Gundiyên me yên berê niha babaxiya nakin. Bi merdane dibêjin, Qatix em xweyê kirine. Wana her sibe dîzê mast avîtine ser pişta merkeban, birine bajarê Îdirê firotine. Çend qirûş qazanc kirine bi teherekî mala xwe xweyî kirine. Ebûra xwe pê kirine. Lê rojekî jî şûrê Romeyî neheq li me qelibî, gundiyên belengaz li ser serê riya ketin. Tevî ermeniyên gundên cînar eşîra me jî berê xwe da Ûrisêtê. Aha Seîdê Îbo bi awakî wa tima qala beşeke jînanigariya xwe dike. Kêv meriv zanin ku ew gelek salan bûye bizîşkê zaran yê sereke li Ermenîstanê. Profesorekî di cihanê de bi nav û deng bûye. Navê wî wek doktor li ser zarê wan hemû kesan bû ku li ber destê wî ji êş û nexweşan xilas bûbûn. Gava kurdan zarê xwe yên nexweş dibirin bal wî, bona ew carekê ji wan re bibîne, pirsa pêşin ew bû ku ji wan dipirsî, Digot navê zara te çi ye? Eger nav ne kurdî bûya derseke kurdewariyê dida wan. Lê ji bo Seîdê Îbo nav û deng ne gelek giring bû. Ew ê çawa bi navê xwe şa û firnax bûbûya gava gelê wî û welatê wî bindest bûn. Ji ber wê jî xwe li riya nivîsara berheman girt ku bikaribe bi misqalekê ve alîkariya gelê xwe bike. Welatparêzî, kurdeyatî, kurmancî di nav berhemên wî de xuya dibin. Piraniya berhemên wî helbest in, lê wek me li jorê got ewî romanek jî nivîsiye. Aramê Tîgran helbesteke wî ya bi navê Qîza Kurdan kir kilam û ew nemir kir. Guhdarên delal ka em bi hev re bibên çika ew di destana xwe ye bi navê Sînem de çi dibêje. Sînem. Sal û zeman berê wexta çiya jî nimiz bûn, xişîm û cahil bûn li gelê Elî Begê nava gundê rengîn deşt û mêrgên hêşîn êla cûda dijî. Konê reşe mezin li hev dibûn zincîr, wir hebûn beg, hakim, hebûn kesîb, sexîr. Ku şems nedîr dida ro bûkeke delal, derdiket pişt perdê dida ser çiya şemal û rewş dida erdê. Kevaniya dermala Kil didana meşkan û sifreke vala dibû êwira keşkan. Qîzên kurdê qezî, kar xezalên qeşeng dibûn kewên eslî hev re dibirin deng. Êla cuda am û tam, xwe re dima bêminet, hebû hurmet, hebû rehm, hebû qedr û qîmet. Selîm axê êlê bû, xweyê kerî sûryan bû, deşt û mêrgên bê ser û bin didana wî mal û ekin. Heft kurên axê hebûn, heft jî mîna telaşan. Hekîm bûn lê xîret bûn, bêxem bûn bê talaşan. Heft bira bûn xwişkek her, ew sînema gerdenzer. Afka lêvê axê bû, dilê wî bû ruhê ber. Sîne wisa bedew bû mîna ronga rû ezmîn, dev diranê şekir bûn gulî zirav û zêrîn, bejne bilind sipindar navkêlk zirav û kever, sûretê sor wek henar ser gerdana wê ye zer. Besa Sînemê çû, çû Erebistanê geriya tev. Şerîf Xanê tesele bû û wî kire zevezev. Kuro gelê cewrikan, gelê xulam û cariyan. Ez xanê êla ereban, tev li ber min dizanin dibên Selîm Xanê Kurd bavê heft kurên çê ye, Sînem qîza wî ye xût ku himberî rojê ye. Rabin êlê bigerin beg beglika bînin wir, defa hewarê lêxin bira xwazgîn herine wir. Şerîf Xanê Mixenet, Xanê êla ereban, îdî kal bû xwey ewled, mêrê 18 canikan. Biriyên wî reş û gijnij, çavên wî jî tûj û bi xwîn, lêve qalin simêl tîş, guh weke nanê loş bûn. Şingîn xulam cariyan ket, dar gopalên xwe hildan ji sawa Xanê Mixenet nava êlê tev geriyan û wan anîn beglik beg hatin mele hatin pîr kirin kar û tivdarek stendin xizmet û tivdîr. Herin xan got mêranî bêjin Selîm qîza te bira bibe kevanî û bermaliya xanê me. Eger wî kir na û qet rabin werin bêdeng hez em ê hinga qas qudret kapa bi hev re bavêjin. Û rê ketin beg beglik dizgîn kihêla berdan payê hev dan bi kulzik oxira xêrê dane wan. Û ajotin çûn û çûn sê roj sê şev bihurîn ji êla xwe xewle bûn Elî Begê êwirîn. Cihê Kurdan nazik naz li hev girtibûn govend xemilîbûn best û gaz gul kulîlkên bîn û reng çem kilama xwe digot kefa qerqaş ser lêvan ça kehîlek gem dikot ha dilezand wî rêva. Derazim bi zîl zîwan hêşîn mîna dêrekî direqisî wir leylan û qeytan bûn belekî. Çiya berf dabû serê xwe mîna kolozê kurdî. Ewran dorê girtin telp mîna şera hemûdî. Şirkê kanyan bercênîk ji sîngê çiyê têne xwar û keskesor bû melît bû ezmîn bû guhar. Best bû sifreke hêlê zîwan fincan in li ser, kon jî çawa reşêle û qewazin dorê zer. Kanî hêdî dikişe av zelal, cewahir qîzek hêdî dimeşe, kûzê çinî li ser mil. Orta obê konê reş heft stûn jê re bûne rewş. Heft kurên çê nav malê qîz bi meşa xezalê. Konê Selîm Xan bû ew lê heft stûn heft kurên wî û belgîzara bedew jê re bûbû bermalî. Beg û beglikên Şerîf Paşa çûne ser koçkê û wan kire zevezev çawa zar li malhoçkê. Bi edetê kal bavan li ser koçka pêş zomê hebû berên xwezgîniyan ku dihatine wir timê. Behs birindana Selîm, Maqûl, ev e hal hewal, me êwirîne xerîb û wana teglîf nekin mal? Rabin gelî xulaman, herin kurê min e çê, wan teglîf kin bînin mal, jê re bikin hurmetê, em e merd in û bê mûr. Malên me tim mêvan hez ku hatine jiyê dûr, ekber bide wana rizq. Mêvan qasidê Rebê min, herin teglîf bikin mal, ezet qulixî wan bikin, jê bipirsin hal û kar. Û ji mal çûn her heft kur, nav kêlk zirav, pelewan. Xulaman jî êrîş kir, pê pê dane li pey wan û gihîşte xwazgîna beşer li ser lêvê wan, beg begligên Şerîf Xan li ciyê xwe rûniştî man. Kesî pizaf meda xwe, kes ranebû ji ciyê xwe, usa qure ziman zêrf wan selama hev vegirt, lê qasidê Şerîf Xan li serkarê wan Evdal gotin xizmeta xwe tam em ê bêjine Selîm Xan. Bira rabe bêvira em rêwî ne, riya me dûr. Erê erê na û na Şerîf Xan ma riya me zûr. Behs birin dane Selîm maqûl ev e hal hewal. Belgîzera jina wî xeberên ha anîn zar. Selîm zarê wan nîne ji mal derê here vir. Şerme wan re ew kî ne usa berzeq in û bi kul. Herin bêjin bira bên. Qîzê ew yek kêr nayê, ew mêvan in em malxê, ew xerîb in em ji cî, îro borcê me qencî. Mêvan qasidê rebê min herin teglîf bikin mal, ezet qulixî wan kin, ji wan pirs kin hal û kar. Û çûn gotine qereman, gilî gotinên bavê wî, heft kur mîna heft dêwan, mitane bûn li ber wan. Boy xatirê bavê xwe tişkî bêkêr nanîn zar. Evdal wana kir gazî. Got rabin gelê begligan, em xwazgîn in û qazî, îro ji êla ereban ji çî qura û qutam, rabûn xwazgînê nemam her heft kurê Selîm Xan, hêdî dane pêşiya wan, xulaman hesp destkêş kir, dewilandin li mêrga dur, Selîm li ber pêşmalê hate pêşiya mêvanan. Ji wan pirsî kêf û hal û çeqilmas dan wana. Mêvan rûniştin ber stêr, dane hevdu xweş û bêj, Selîm Xanê berbihêr xulam şandin nava pêz. Du beranê çar mexel bûn qurbana wê cimhê, anîn qawe û şerbet xwarin heta nîşevê. Paşê Selîm Xanê kal bi erf edetê dinê ji wan pirsî hal hewal, xizmet, mana hatinê. Evdal simêlên xwe çûr tîmar kirin û wiha got. Şerîf Xanê êla dûr xweyê malê kur û dot em şandin û me re got herin wira mêranî bêjin Selîm qîza te bira bibe kevarî û ber malya xanê me. Ew xulamê Şerîf Xan serê êla ereban xweyê 18 kevayan bihirîne deşt zozan bona dewa Mervayê welleh mêrê mîna wî boke şêrê mîna wî tune ne rû erdê hanê. Mêre mêrxas Şerîf Xan, êla ereban mezin bin destê wî û hêsîr a bona wî em hatin li ber we bûne texsîr. Behsa sînema gozel hat gihîşte êla me Şerîf Xanê me bêxew maye hîviya soza me. Bû qalmeqalm, hewarze, her heft kurê Selîm Xan mîna şêra birîndar kete ortê belgîzer. Lê şerm nake xanê we erdê keve xanê we. Xayê 18 kevanî hûn şandine xwazgînî. Zû vegerin herin mal, bêjin ewî keftor kal, sînem para we nîne, ew ne bin destê wî ne. Êla cûdan xaynamûs sozê xwe dibêje dûz. Qîza min e delalî, wira nabe ber malî. Te gunê we stiyê we, hûn gazinan bikin xwe, em ê herin bêjin xan, van kir hal hewalê han. Bêjin qet me xem nîne, boy namûsê em mirî ne. Selîm Xan got bi hêrs kel, xwazgîn cî da man metel. Her heft kuran kir ku bên, guhê wan ez jêkin jê. Gelê kuran, kar nekin, mêvan qasidê Rebê min. Herin bînin hespê wan, bira herin ruh û can. Ew xerîb in, rêya wan dûr, bira herin bêqisûr. Û rê ketin por poşman, girtin rênga xwe ya nas, cab jî dane Şerîf Xan, xwazgîn hatin ça mêrxas. Û ser hev ra hatin çûn ahil cahil zar zilam, li ser koşkê berev bûn hîviya xanê qurre man. Lê Evdalê belengaz bû gongilê payîzê. Tev li dorê bûn qewas qey bê jî ew bayîs e. Û hat xanê pormijî, pirçû, dilsar, birîndar, çav xûn bûbûn tijî caba wa jê re bû qar. Wele xano, Evdal got. Selîm xanê êla cût tu soz neda pîva rot xwast me bike kel û kût, dêlagora jina wî sozê bêkêr got nete got vegerin herin mal bêjine Şerîfê dilsar Em ne bin destê wî ne, qîza min e delalî, ji wî re nabe bermalî. Ker be tûlengê xişîm, ker be gedengê êtîm, te navê min nanê min heram kirin û hîştin. Bicem here ji van dere heta saxî û serxa, yan na ez û Xwedê xwe tê bibî şîva guran. Evdal qijik û pepûk li we li ber wan bûn temene. Xaliya bin pê te me xan ez heyrana te me xan kêfiya te îzna te hanê serê min lêxe bibaxşîne xweyê min ji serê min zêde ye çi jî bikî hêje ye xizmet ma nîvê rê ye. Şeref Xanê Harûdîn Evdal xwarin gef û kîn paşê ji dil birîndar kire gazî û hewar kuro gelî cewrikan Gelî xulam û cariyan ez xanê êla ereban tev li ber min dizarin dibên Selîm xanê kurd ew nemamê bi hunir ez kirime sekesiz xwazgîn şandine bê rizq. Hey reata êla min defa hewarê lêxin werin cahil û ahil pelewanê xîret dil Selîm xanê kurdî qelb dilê min xist tan û derb. Dinya ku heye çerx e, em ê herin kanê kî bo kebaran û kî berx. Kî bindest e û kî serdest. Û bo hewar hewarze hatin erebên qurre, hatin qutam û berzeq, hatin ji Îran û Tûran, hildan das û kêlendî, hildan dirgan û tevnî, hildan mêkut, hildan stûn li bestekê berev bûn, hildan şivdar û gopal, payê xwe dan hal û qal. Şerîf Xanê bejnmexmer wana ra bû seresker û merekiyan kir hîrîn tûk avêtin ser gemê, bû qelmeqalm bû qîrîn te got diçin olemê. Û ajotin çûn û çûn sê roj şê şev bihirîn, Erebistanê xewle bûn li Rêwandûzê êwirîn. Û wê demê siyarek hat, dizgîn li hespê berda, ajot ber derê Selîm da alaya nav malan, mîna tana neyaran paşê qure û qutam xeberê han gotin wan. Selîm Xanê êla cût, ez hatima bal te xût, ez xasidê Şerîf Xan serê êla ereban. Şerîf wa got mêranî ku sînemê bide wî jê re bive ber malî. Eger erê em pismam, dawetvan e ordîyehan. Lê eger na em nemam, eger bikî tu înkar, Şerîf Xan ra tu neyar. Selîm Xan ku dît ew yek, gazî rêspiyên obê kir, şêwra xwe kir wana tev, paşê Selîm wa deyn kir. Tu qasidê roja reş, tu şerûdî kapê beş, Êla cudan boy namûs sozê xwe dibêje dûz. Zû vegere here bal, Şerîf Xanê xwe yî kal, Sînem para wî nîne, em ne bin destê wî ne, qîza min e delalî, ji wî re nabe bermalî. Gudarên ezîz ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê gudariya jînenîgarî û destaneke Seîdê Îbo ku profesor doktorê bijîşkiyê bû, şaîr û nivîskarekî navdar, gelek salan bûye bijîşkê zara yê sereke li Ermenîstanê, mamostayê Înstîtûta Bijîşkiyê li Êrêvanê. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê, nivîskar, berpirsyarê malpera me Têmûrê Xelîl e. Guhdarên ezîz, veşana me îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Hetanî bernamayên nû bimînin di xweşî û silametiyê de.